Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanê me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala wen. Temaşevanê me îro me serdana gundê Girdêma Helîmê kirî. Girdêma Helîmê jî girêdayî bajarê Tirbespiyê. Em bi hev re derbas bin nava gund, em bibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Siba te bi xêr. Ehla û sala ser çavan. Çawa yî? Sax bî rehmel dê û bavî tam bi xêr hatin. Sax be xêra Xwedê li te be. Qewet bi ji te re. Xwedê ji te razî bî. Tu li ber pez bû vê sibê. Erê bi Xwedê me mî çikin. Siba. Pezê te reviya çav me ket tirsonek baz da. Erê wela erê wela baz didê. Birçî xuyayî. Bi Xwedê ne birçiya. Îsal geya gelek wilo nîna ew çêriya wilo. Digerihê baz didê. Erê. Erê bi Xwedê. Tu bi rojî û tu karê xwe jî dikê, tu Bi Xwedê dil ber pezê elhamdulillah xwe. erê wela min bi rojî ne. Rojî Karê çilo xwe yî? jî dikin. Bi Xwedê Hûn û îsal kar di. û rojî îsal. Xwedê rojî elhamdulillah xweş e dinya hînika em hê pê nehsana welê wê jî piçikî zehmet e. Berî rojiyê hûn çi heziriyê xwe dikin ji bo rojiyê? Xwedê berî rojiyê em tazîlatê xwe yê malê dikin, em paqijiyê dikin ji bo ku em ketina rojiyê de em wilo neteabin. Erê wallah. Û ji bo xwarinê hûn çi hazir dikin? Xwarinê rojiyê wilo taybetbûna wa heye ji ber mero sibê heta êvarî bi rojî. Xwedê erê rasta bes xwarinê me exleba ê gundan e ji malê ne. Yanî tiştine kêm em dikirin ji bajara. Bes wekî dî tiştê me ê fitarê û paşîvê ji malê ne. Mana ê şîvê jî me ji malê me hekûrand. Ev tiştê dî bacan in, patat in, ev tiştê dî me anîne. Hesabê xwe yê çend roja tu nikarî zêde bênî ji ber ku wê xirab in. Her heştî wê çin ênin ji sûkê. Hûn roja ewilî çi xwarinê çêdikin? Xwedî roja ewilî me nîsk û şamborek çêkiribûn. Ew nîsk hero li ber xwarinê datîn ne ber fitora? A, nîsk hem hero dênin û navê çi selahîk çiqilmas jî. Erê wela em bere dênin. Çeqilmas ji bo çi? Hero çeqilmas. Erê wela hero em çeqilmas dênin. Nahêlin hûn tî bibin. Nahêlin ku yek tî bibê jî û wilo madayekî jî vala nabê. Siûra jî hûn radibên giş bi hev re wilo malbat. Erê wela em elhemdulillah em hemû bi rojî ne. Em sihûrê jî dirabin, em tev de bi hev re dirabin û heta em dirabin em paş sihûra xwe dixwin û em dirabin xwe hazir dikin, mêj dikin, em ji xwe re Quranê dixwînin heta li mêja sibehê em li mêj dikin û em careke dî dirakevin. Piştî fitora hûn çi dikin hûn û ehlê gund? Hûn dirin şevhêrkê hev? Erê bi Xwedê meselen cîranê me hene, keçikê hevalê keçikê me hene. Tu zanî ku yek difitirê yek dixwaze wilo piçikî xwe rehet bike qehwekê cem cîraneke xwe vexwe. Meselen em behsa dînê xwe bikin, em behsa welatê xwe bikin. Ev qa nexweşiya heye, ev qa şerê ha heye ser miletê me. Bi xwedî em piçkî bêhna xwe ferq dikin bi hevdû bilkê em ji bîr kin zarokê me hemû di şera de ne Xwedê Teala hemû wan vegerînê bi xêr û silamet. Amîn. Hûn derdikevin dimeşin jî piştî fitora xwarinê giran e wek ehlê gund wilo bi hev re. Xwedê a dimeşin. Şevhêrkê berî şevhêrkê berî hûn qehweyê Niha vexwin hûn. piçkî dinya dibê reşikê û dinya sara ye kin karî derkevî. Mesela wextê ku berî niha meselen Piştî saet 5 derketin ji xwe re kêlikê keçik derdiketin taban piçkî ji xwe derdikevin dimeşin a. Dimînin heta siûra, siûra xwe bi hev re dixwin û û ji niv re îcar li mêja xwe dikin radizên. Gelek jê dimînin heta siûra. A gelek jê narazhin, gelek jê narazhin dimînin bi hevdû re diserin heta siûra xwe dixwin û li mêj jî dikin nûka dirazhin. Xweş e wilo rojî û kar û gund û. Xwedê xweş e. Got yek bi hevdû re bê, yek hevdû bînê bes niha danê ne weke berê ye ji ber ku axlebê zarokê me li derve ne yanî dûrî me ne. Bes em bi hevdû re elhemdulillah diştexilin, em pirsa hev dikin elhemdulillah baş e dîsa. Xweş e jiyana gunda sibê heta êvarî hûn û ehlê gund. Hûn bi hev re karê giran ge hebe hûn dikin wek rojiyê, xwarinê giran, hûn bi hev re ekîd hûn Erê walla em meselen tiştek ji me re lazim bê an tiştekî giran bê elhemdulillah ehlê gunda bi şîmet in erê hev dikin hemû tiştî. Roja tu kutilka çê dikî kî tê alî te? Xwedê roja kutilka hê min keça me herî min dike. Hûn her du li malê zani? Erê walla ez bad elimê hinim. Ê de baş e. Erê Xwedê. De baş û çi di hûn wilo ê xwarinê giran ê rojiyê tim bil adê yek wexta bi rojî bi hema dibê ka filan xwarinê filan xwarinê. Xwedê xwarinê giran exleb ev in kutilkin, şam borekin, goştê sewala. Eprax. Epraxin, mehşîna erê wela em çê dikin. Erê bi Xwedê em çê dikin em hemû tiştî çê dikin. Ê de baş e rojiya we bi xêr û xweşî hûn xelas kin. Û Ramadan Kerîm. Ser çave hatin gelkî bi xêr û silamet. Em gelkî kêfxweş in bi hatina we û ser çave hatin bi xêr û silamet. Sax bî Elî. Gelkî bi xêr. Siba te bi xêr. Hela wesehla ser çava gelekî bi xêr. Çawa yî tu baş î? Sax bê qubanê Xwedê ji we razî bê hûn bi xêr hatin. Sax bê. Em îro mêvanê gundê we ne. Ya hela wesehla. Rojiyê tu ji ku tê wilo? Ser çava. Wela em ji ku tên em li ber sewala na meîşet weke gotî gund wilo na. Pezê te heye sewalê te? Erê bi Xwedê sewalê me heye. Rojî jî digirin? Erê bi Xwedê erê bi Xwedê em rojî digirin bi sewal ve ne ma em ê çi kin meîşeta gunda wilo ye. Xweş e jiyana Elhemdulillah, elhemdulillah, a, elhemdulillah Xwedê diqedênê. Hûn û rojî çilo hûn kar dikin dirin ber heywana. Xwedê Xwedê diqedênê. Karê we, rojiya Em we, piçkî hûn çilo teab in, diqedînin? em teab in tu bikê nekê sewala weke gotî yanî teabayî heye. Erê. Em teab in wela bes yanî mihişeta gunda xweş e yanî çêtir e ji ya baş e. Em bêhtir hijê dikin. Pezana didoşin tu penêr çêdikî, tu Wela em mast penîr çêdikî. çênakin mast a. Hê zû e ji penîr re. Çawa zûyî bihar e, Ê ne ma mane azar bihara e. me bihara me nîna. Îsal baran nîna. Ne. Erê bi Xwedê. Hûn û rojî çilon? Karê we ji bo rojiyê we çi hazirtiyê xwe kiribûn? Xwedê hazirtiyê me em ewilka rojiyê em weke duyê em mala xwe didine hev, em şixulê mala xwe dikin, em paqijiyê dikin. Ji bo ku weke gotî paqijî ji îmanê ye, rojiya Remezanê wekî dî jî em paqij in bes em gelkî em rojiya Remezanê paqijiyê gelkî dikin. Û em rojiya xwe digirin, em nimêjê xwe dikin, taata xwe, Qur'ana xwe. Êvara em terewîhê xwe dikin. Civat hebê em çine civata nebê em li malka xwe ne weke gotî dîsa em Qur'ana xwe dixwînin. Xwarina we ji bo rojî ekîd xwarin giran hûn çê Xwedê dikin? xwarin giran a weke gotî şamborek in, nîska kutilk in, xwarina ser patata ye. Em xwarinê dikine tenûra de. Em nanê tenûrê çê dikin. Weke dibê însan birçî li be nefsayî nake tiştê heta tijê tê tiştê xweş çê dike. Erê erê. Erê bi Xwedê. Ji ber bi rojî çavê tim li xwarinê îca vî tiştî dixwaze û vî axir şî naxwe. Naxwe jî erê wela. Xwedê va qaşta em hazir dikin a dibêjime te yek yanî çavêkî birçî ya. Ê de baş ana wexta fitora xwe hûn hazir dikin ji berê di yanî adatê gunda Wê xwarina ki çê dikin derdixin. Ehlê gund jî ji war tînin. Belê Hîn wela hûn wilo dikin? Wela wilo heye a a heye weke gotiye xêra miriyê xwe yek derdixî. Yek xwarina xwe dideynê bereket dikevê nav de. Ha na zilamê min dibêje dibê xêr û gunê min sikurata de ber êvar derxe. A Hûn vico. jî dibin ew jî A ji a war mesela tînin. cîranan bêne ji min re ez jî sînkayê dagirim ez ê Ev ji bêne. berê de ev A ji berê edat de û ev teqalîd edetê me hene. we A. we ji devlê neqeriyaye. Erê ev edetê me û teqalîdê me berê ne. Elhemdullah. Piştî fitora hûn dirin cem cîrana şevhêrka. Xwedê piştî fitora em ê mêja Tedî xwe. tiqûsê rojiyê wilo taybet taybetmûnayê heye yanî dirin Erê cem wela. hev. Wela carê me tev de me çû weke gotî jin me timama xwe da hev yê got çûba ne bi kêfa xwe bû yê neçûba mesela em çûne kon heye konê ezayê heye me çû li wê dê terwîhê xwe dikirin meselen wilo yê got bixwaz bê herê. Erê. Yê got neçê jî naçê. Bi hev re dimînin heta siûra, siûra Roja xwe bi hev re. na bi Xwedê em namênin em teab in. Ê sewalê hebê teabê dira em dirazin û sihûra xwe em dirabin. Sihûra hûn çi dikin wexta hûn radibin? Xwedê em dirabin Çi em. xwarin xwarinin wilo ê xas hene ji bo Xwarinê sihûra? xas ê li gunda exlebe mastê tûka û nîvişka hêkê qelandîna ev tiştê wilo hînik. Ji bo ku tu batî nebî. Û helaw. Helaw û murabba ev tiştî li vê cihê ku karibê xwê ku nikaribê naxwê. Ji berê di helaw datîn sewra çima? Helaw û murabba ew şîrîn e ber dilê a digirê. Ne. Erê. Xastan ehlê gunda te'eb in. Erê wallah te'eb in. Wallah em te'eb in. Xwedê em şeveqa diram heta dibê fitar û piştî fitarê jî bije li mêj û terawîh û Quran û em em nasekin. Heta ku saet bê 12 em serê xwe dideynin. Xweş e rojî. A elhemdulillah wallah xweş e. Ya va sala xweş e hînîka cariya ez havîna em te'ebîn kelkî. Dinya cemidî hûn tîna bin îsal. Dinya cemidî wallah em ji binî pê nehsin. Elhemdulillah bi Xwedê nem birçî dibin nem tî dibin. A bes em te'eb in tu bikî nekî te'ba wê heye. Te'eb in dû pez de hûn derdikevin dimeşin. Erê wallah em dû pez de diçin ma em ê çikin. Saeta we xweş. Saeta xweştir qubanê. Xwedê rojiya we qebûl bike. Sax bê. Xêr û silamet. Sax bê qubanê. Xweşî. Weke gotî gelek slavê min ji vir heta seda Şuheda. Gelek silavên bi ji wan re hene. Bendava Tişrînê. Û Bendava Tişrînê û rehme sed rehme li rihê ve şehîdê me bê. Em bejna xwe li ber wan tewên, em bijin heta ku em sax in em deyndarê wan e. Û ma em ê bijin çi? Em gilkî ber wan dikevin bes çek destê me venaqet. Xwedê bi wan re bi wan jî rojî digirt, doh rabûn sihora. Wala duh derxistin şêx weaz kirin ez têra xwe li ber wan girîm. Ez ê çi kim? Ji wan dua bê Wala em dua dikin Xwedê yewmî ez dua dikim ji wan re yewmî. Dilê min gelekî gelekî bi va xorta bê bi rastî. Dilê min gelekî bi wan dişewitê. Ro nîne ku ser wan nagirî. Xwedê Teala qewetê bidê ya Rabbî. Xwedê Teala dijminê ya bişkênê bikê ku bi xwe bile bikê me ji bîr bikê. Va xortê delalî mane wala hemû ê dê û bavê xwe nema. Kî ji ber avê hatiye. Xwedê bi wa re be, Xwedê hifza wa bike inşallah. Xwedê Teala dilê va dayika hema xweş bike. Amîn amîn ya Rabbel Alemîn. Xwedê Teala quwetekê bidê wa û bikê ku ev şer qut bibê hema ji ber va xorta hema yê me em di va xaniya de ne Xwedê diqedênê. Ê de baş ya dê saeta te xweş Ya te xweştir qubanê sax bê amîn Allahumma amîn ya Rabbel Alemîn. Ya ehle û sehla ser çavê me hatin gelekî bi xêr. Merheba. Ehle û sehla ser çava xwe em gelkî bi xêr û silamet û bi xêr hatina we dikim. Sax bê elhemdulillah. Xwedê ji saeta em te'ban e. Selamê selamê. Ekîd te gelekî kar û şixul kirî heta siheta te Xwedê me kiriye me em ê bi dara bêjin me karek nekiriye û em bi xatûn in. Karê gunda te çi dikir? Xwedê em paleyî kiriye, Xwedê em pûş daye hev, Xwedê me çûne paleya nîskaya kemûnê ya cihê me ewro bilind dibû hingî beranê dihat me hemû deska çinî me tavêt û me dîsa elhemdulillah şîn dihat. Niha hesreta me peşk baran e. Îsal baran nehat. Na na baran ji binî îsal cem me nehatiye zadê me hemû di bin erda de xirab. Tu ji berê dil vî gundî ya dê tu ji Xwedê arê wela ez mele bavê min li vê dê ne pêşiya gund in û mele min taliya gund e. Te li vir mêr kir. A. Erê bi Xwedê. Çend zarokê te hene? Zarokê min bireka. Elhemdulillah 12 zarok in. Heşt keçik û çar kurik in. Xwedê waştay. Îca te çi dikir kar û şixulê gunda Xwedê kar û erê bi Xwedê vê ce niha weke niha niha tu zanî xwe em çilo mezêne niha xaz hene em qîma xwe bi xaza jî nayênin. We çi kar dikir ya dê sibê heta êvarî? Sibê heta êvarî. Heywanê te hebûn, çêleka me hebû, golka me hebû, mirîşkê me hebûn, elokê me 80 elokê min bû. Navê çi ye? Tê ku te şixul nekiribane me te nikarîbû xwe dikî. Werz hebûn em çûne werza em çûne şebeşe em çûn me dendik diweşandin me dihat raxistin. Niha ne weke niha xweş e. Niha va sibî ve peşka wila de reşandiye ez karê min nîne. Ê ereb dihat digot xaltîkê rûne xweyê rûne vê cihingî tavkên min de ez sohr dibûm. Dûyî min çewtê digot her rûne bin saet rektorî ribek saet rûne. Min got Xwedê ez narûnim me ez rojiya xwe ji bo xwe digirim ne ji bo we digirim. Na wela ez narûnim. Û niha ev çar sal ez nikam rojî jî bigirim. Sax bê Ev çi xizêm jî te re kibandî li vê de bêvla xwe ev ji berê de ev wilo adetê we ne. Erê erê berê rana qurfil e em dibêjin ya de qurfil. Hûn dibê qurfil. Êm ez dibê xizêm. Ê erê hûn bi xerbî dibêjin em bi eşîtî dibêjin. Ha. Wela min got xizêm jî. Erê erê. Îca ev berê ki we ji berê di we datanîn, ca we ji war datanîn hûn hûn keçik Xwedê bûn. na na wallah ne got diya me daniye feqîra diya me belkî hê diyam çûbû rehmetê nû min daniye. Te ne ji wexta tu bû bû Na keçik na bû. ne wextê bûm ve bûk mexreskê me hebûn çelebiya me hebû bes xizêm nebû. Xizêm tune ew berbisk hebû ne merxisk. We li xwe dikirin. Erê te tu bi. We xwe dideqand. Tu bi şikilekî diştixilî û ev şikilekî. Tu aşîtiyê ez xeribî me. Erê. Bes em ji hev fêm dikin ma tu ji min fêm nakî. Çi li fêm nakim belê. Tu bê em çê çîçeka dikin wextê bêne çîçek em dê mexresk. Û çi di hebûn we li xwe dikirin? Çelebe bû ya no kember bû. Kember zêr bû. Ha. Erê wala. Xweşik bûn ê berê ne? Erê babo, tiştê berê hemû zêrê berê xweşik bûn, cilê berê xweşik bûn. Niha tu çi bê yanî adî ye niha cewê dinyayê ne xweş e got yanî miho tiştê xweşik xwe ke yanî miho halim. Dilê me şikestiye elhemdulillah. Bes xuman bes. Saet xweş. Ê de baş yadê me te teeband, tu sekinî, saeta te xweş, em kêfxweş bûn me te dî. Saxiya te û kurê te û ehl û ser çava hatên me ez çar saeta dimeşim civînekê de hesêbe em dirûnihin em dimeşin em weke ku dîsa karekî re ne. Ê de baş Xwedê Yala qeweta saeta te we jî bide. xweş û rehmet dê bavê we û bi xêr û silamet Sax werin. bire. Merheba Yadê. Ehlen, gelekî bi xêr, ser serê min, ser çavê min. Tu çawa yî, tu baş î? Wala elhemdulillah, em bi we baş in. Sax bi Rebî, sax bi Rebî. Navê te bi xêr? Navê min Bedîa ye. Bedîa. Yadê Bedîa ana em hatin nexweş li cem te bûn. Tu tu xwezayî alemê şefa dike, rehet dike. Înşaallah. Tabîbkî kurdî ye. Înşaallah. Em ji hewara xwe digihîne Xwedê. Çi nexwesê Nexweşî di laşê wa de hebe xwe teala wa şefa bike. Ji xwe emrê Xwedê ye. Şefa destê Xwedê de ye. Beşe qinyat însan jî qinyata wî heye. Qinyata wî heye û em jî bê ji terefê xwe kin Xwedê teala înşallah beriya bidê xêrî. Em dua ji wa re dikin înşallah Xwedê teala bidê. Îca ê kû de ka wa dê şitên cem te tu wa rehet dike? Xwedê ê gotiş kevne çavê wa de weke hestin, weke qirş kevne çavê wa de. Zixur kevne çavê wa de ez zimanê xwe tavêjim û paqij dikim û ê ku hestin dikeve çavê ew sîcêne di gund de camêrek hebû li şixulî daîm ê xwediyê hestin e. Baş Ez dibêjim dibin, nexweş im. rehet dibin. Elhemdulillah, elhemdulillah bi Xwedê dua ji min re dikin ez jî lêviya duayê wa me. Ez dibêjim Xwedê Teala ev dinya ke weke gotî karê Xwedê de bimeşînin û ev cîlê pêşerojê weke gotî bielimin ji me û em jî derfetê dine wan ke camêrêka wa tên êş û derdê me jî kê em êş û derdê xwe ji wan re dibêjin û ew jî dibine xwediyê êşê me û dibine ew jî bêjin zarokê xwe û kesên me temaşe jî bikin û em spasiya wan dikin em jî mebsût in karê we jî kê hûn jî mebsût in kar bet karê we yanî kar çiqa yanî weke gotî em bên hûn mebsût in hûn bên ez mebsût im hûn hatin we bi çavê xwe dît û û bi xwedî yanî min gotiye camêra dîsa got mê hineka dî got mê ên min got bi xwedî mêvanê min hene hema werin jikê min reqema telefonî ji dawa min got hûn werin saet sê werin ê mehrûqata bûn ew jî camêr ji Tirbespiyê bûn erê wela û elhemdulillah karê xwe ez mirtah im û şixulê dîtirkê jî weke meselen tiştê desta jî berê min dikirin ha nema kar min tenûr min çêdikirin hebeşik çêdikirin tenûrê de tenûr min çêdikirin ev hebeşikê Me çêdikir ji bo beroşî xwarinê berê ev tişt nebûn. Karê me ser va tifka bû. Tan me tepik çêdikirin. Yanî sewalê me hebû me sewal xwedî dikir. Me zarokê me nexweş bana ku gotî nexweşiya zarokê me jî kê carekî kurekî me ê min î mezin nexweş ket. Nexweş ket min got ya Rebî wele carekî xeswa min got em gola Xeswam çûbû bihariya ne li mal bûm gola divê min kêrî xwarî. Divê hermet û heme sinet. Ha hermet û heme sinet. Divê her her hermetekê, her dayikek û jinekê divê ji xwe re tiştekî bigirî û deynî ber çavê xwe ji ber ku zarokê wê hene ew jî xwedî mesûlet e. Em dixwazin her kes bi ermi karê me. Vêca rabû çû me erd kola. Hime şixulê çar tilha me erd kola, me kulav germ kir, me kulav danî nava wê qonçarkê de, qonçarka piçûçik. Carê berê pê me herk leyistin. Belkî hûn jî zanin berê ev şikarî me bû. Me cem kulav danî ser û me spîka hêkê, zerka hêkê min vala kire ser kulav. Ser min lingê xwe danî kire cotik, lingê xwe danî serî. Heta ew zerka hêkê kete laşî wî de. Ema niha dibêjim me kê bawer nakin vî tiştî henakê û kes îhtîrafê ji vî tiştî nake. Çilo elimî yadê ev. Xeswa me. Xeswa me misilmênî bû maşallah hemû senetî zanîbû. Û hermeta mezin bû û weke gotî ji tirka hatibûn û li va da sûrî bûn. Ême ez weke gotî erê ez jî ji tirkî çêbûme û ji tirkî ez jî hatime. Dê û bavê min jî ji tirkan e. Lê bes ew zanetir bû ji diya min meztir bû yanî ew hermetê dest hatim sinetek gelek destê dibû. Ema pîrka gund bêje yanî Pîrka gund bû. Ana textor tune bûn. Na textor nebûn. Berê dayikê berê hemima hemi sinet ev sinetê ana ev nexweşiyê ana gi bûni textor wilo ji destê wa dayika girtin. Erê wela. Ê ez mam ecêb ma ez hatim got va hîn dayikê me ê berê va wilo hene va hîn alem tên cem wa wa ser destê xwe rehet dikin. Elhemdulillah elhemdulillah em karê xwe mebsût in va emrê min bû 72 sal Yanî eva ê min çû şixulê saleke min ez helo teban bûme. Elhemdulillah bi Xwedê va cîranê min heme zanin û înşaellah nehên destê yanî kesek kesê mihtêcî mala min bibe deriyê min ji wan re vekiriye û cîranê min heme elhemdulillah yanî ji min razî ne û ji karê min jî razî ne û elhemdulillah zarokê me weke gotî me zarokê xwe xweşik xwedî kirin me bi terbiyet xwedî kirin û me keçikê xwe jî weke gotî xortê xwe jî elhemdulillah û em bêjin yanî heta Kurkê min zarok bû, ev dengê min camêr wê his kin. Kurkê min piçûçik bû carna çû camiyê dihat, min digot kurê min ma çima tu çê û camiyê tu karekî nakê birayê te dixeyidê, çima tu halo dikê, hema te dayim camiyê yî. Wilo bi min nexweş bû. A û heta bavê sax û neçû. Piştî ku bavê çû diewidî camiyê min got bi Xwedê min ez ê nifhekî ji vî kurê kim, ez ê arî kim ku niha zaroka dilî bi camiyê ve ya. Yanî weke ku yanî gelekî ji min bêhtir hij camiyê dikir. Weke hij camiyê dikir hij min nedikir. Diyayê min hij min nedikir. Yanî gelekî bi camiyê ve bi diyaneta xwe ve girêdayî bû, eşqê dîn bû. Elhemdulillah dîsanê û elimî min destê kurê xwe girt û girt û girt û li mala şêx û vir de wê de û fexdê feqîrî bû jîkê. Elhemdulillah kurê min ha îro bû mala. Elhemdulillah niha yanî dinya jê razî bû, melayê gund bû û elhemdulillah weke gotî zirûfekî nexweş bi ser de hat çûn. Çû Tirka. Çû Tirka niha elhemdulillah Tirka ye. Vêca ez bîm wê rojê yeke gundiya me ew jî cîranê me ne min gote wana kî min got xwedêkî kurê min wilo melayê gund bû alim jê razî bû û mirî dişiştin û meher dikirin û hemû kar dikir yanî maşeallah û niha tiba erebî ye kurê min jî maşeallah. Yanî sinetê te gelekî baş hîn heta ana yanî alem bi sinetê te behwerin û tên cem te. Elhemdulillah. Tu wa rehet dike. Ez jî ez jî kêf ez jî mirtah im. Damîrê min jî mirtah e. Gava tên kêfa min tên. Ez temaya va dikim ku çi kesekî nexweş bê were cem me. Û yanî heta ez dibêjim emrê we çiqas e. A weke sinetê malê jî elhemdulillah weke gotî. Te terzîvan jî min dî got tu çeka didirû. Min çekê xwe dirûtin elhemdulillah. Ne erê go go çek kiras xeftanê Ê gund jî dirûtin ê Newroza jî min dirûtin. Bes em niha nemakarim ez wilo ka bo kêm tişt nemakarim cila bidirûm û neqşa zanim elhemdulillah morîkê dismala wa zanim çêkim ev tiştê berê ev tevna me tevna carê xeswa min çêdikir me arî dikir ew jî jineke wilo pêşketî bû bi rastî. Eva berçavk jî te çêkirî ji xwe re morîk lê xistine. Erê ez zanim çêkim ana çi nû be ez zanim çêkim tam morîk elhemdulillah. Dora lefehya dora hibriya ev cilkê li mêjê hibriya hemû çi min cilkê li mêjê ser destê xwe çêdikim. Yek ji diya Şerîf jî çêk war hesam dikê. Kiras û xeftanê te xweş dikê xuyayê ê kevn ê zû de ye çend salê Xwedê kiras û xeftanê min zû ve ye bes ev kiras û xeftanê min ê ê dîtirkê ew bêjim me te heta pêncî jî hebûn emrê min yanî eva emrê min 16 salê hat me vê dê em emrê xwe bûra ev kiras û xeftanê min ê bûkanî teqrîben li cem ma. A li cem ma a ez dirûm cilê xwe ez dirûm kiras û xeftanê xwe ez dirûm ya camêrê ez dirûm. Xwedê vî de ev lêv nakim ji Tirkî ji min re hat. Miqewîtî kir ji min re hat zû va. Hermetekê anî ji min re miqewîtî lê kir Xwedê jê razî bê Xwedê xêrayê mezin bikê. Bi heqê xwe jî bû belkî ez mirtah bûm. Min keyfa min jê bes ne ev nû min dixwest. Min digot xemrîkî xemrîkî gulayê gir. A wilo xweşiktir e. Vêca anî min got wela ne layiqî min e. Na ne xweşik e. A vêca min got ne layiqî min e bi Xwedê zê çêk min hema carna min nas carna minasebe hene. Tiştin hene. Aniha min derdikevine meşa. Ê de baş yadê em gelekî kêfxweş bûn me te Em jî dî. kêfxweş me hatina we. Dayikek wek te, dayika gund gişî ekîd Xwedê ji te razî tabîba bê. Tişt çi Kurdî sualê ji me Kurmancî bikin wa rehet jî dike. Ekîd elhemdulillah. giş xwe li te digirin. Em ê Elhemdulillah. jî îca Erê pê wela. bên cem te. Elhemdulillah. Kengî wen deriyên vekirî ji her kesî re. Saeta te xweş, Qurban destê sax te bê Xwedê sax ji we be. razî bê Xwedê îmanê bidê we ke serkeftin bê îşallah û Xwedê Teala dinyayê xweş bikê û em bêjin Kurdistana me çêbê û em tê de weke gotî em geş bibin em destê hevdû bigirin destê biratiyê destê azatiyê destê wekheviyê em destê xwe bavêjine hevdû û dijmin bela xwe ji me vekê besa em heta heta qêmê bindest bin Alê di her kesî alê we hene heqê we heqê heqê me heqê me nîne çima em kurd in heqê me winda ye. Ê wela kare me me xwîn daye. Em ê li xwînê derkevin, em ê li şehîda derkevin, em ê şoreşgerê xwe derkevin, em ê li welatê xwe xwedî derkevin. Aniha min gotiye li bendava Tişrînê ez ê herime wê di eyda jinê zê li wir kim. İnşaallah. Em Kobanê çûn, em Efrînê çûn. Elhemdulillah em karê xwe serê kaniyê ez çûm. Em karê xwe daîm pîroz dibînin em li pey karê xwe bin. Em Kurd in, em xwediyê kar in. Kurdîtiya me kurdîtiya kevn e û em dev ji karê xwe kurdîtiya xwe naberdin. Xwedê em ki dane Kurd û em ê mirin Kurd. Serkeftin bê inşallah. Serkeftin ji bo te jî. Sax bê yadê Xwedê ji te razî bê. Belê temaşevanê me, niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir, heta xelekeke nû hûn bimînin di kêf û xweşî dê, niha jî bi xatirê we.